Derd û kulên dayîkên Tirkîstana Rojhilatê yên ku ji ber zilma Çînê reviyanin berdewam dikin. Dayîkên dilhezîn navenda giştiya Hüdaparê ziyaret kirin û behs û qala pirsgirêkê xwe êş û jana xwe kirin. Zulma Çînê li ser Mislimanên Tirkîstana Rojhilat dewam dike. Ji ber zulma Çînê bi milyonan kesên Tirkîstana Rojhilatê ji cî û warê xwe bi mecburî terkirin. Li gelek welatên dunyayê bû muhacîr, koçber û penaber. Kesên ji Tirkîstana Rojhilat qismekî wan jî hatinin Tirkiyeyê. Wexta ku hatin Tirkiyeyê dayîk û bavan zarokê xwe, bîrekên xwe, zilamê xwe bixwire nanîn. Çimkî zilim hev quz mezinik û malbatên dibin kampên komî de belav dike. Dayîk ji ewladan, ewlad jî ji dayîk û bavan tên veqetandin. Ferdên malbatê tu xeberê ji hevdû naslînin. Ji ber vê rewşê dayîkên Tirkîstana Rojhilat cî û warê xwe bi mecburî terkirin û ji ewladên xwe yên nişûn dehiştinin tu xeberekê naslînin. Dayîkên Tirkîstana Rojhilat navenda Hüdaparê ziyaret kir û bas û qala pirsgirêkê xwe kir. Dayîkên mağdur bûnin û sewa çi hatinin Ankara'ya alîkerê serokê gîştiyê Hüdaparê Hüseyin Îmîr dayîk û dar kir û dest nîşan kir li Tirkîstana Rojhilat û li elema İslamê tiştên li qewmin ji ber Misliman nabin yek pêk tê. Dayîkan îfade kirin zilma li Çînê di qewmin Hüdapar bêdeng nemanin, ji ber vê yekê teşekkür kir. Dayîka gotin ji bo em bigêjin ewladê xwe di serî de serokkomar û temsîlkarên partiyên siyasî re em dixwazin hevdîtina bikin û bila hemû rayadar guh bidin dengên me. Alîkerê serokê giştiyê Hüdaparê Hüseyin Îmîr ji ber zilma li Tirkîstana Rojhilat pêk tê. Kesên hicretên Tirkiyeyê kirin hewceyê hikûmet li hemberî vanan bêdeng nemînin. Îmîr wiha dest nîşan kir. Bi taybetî birayên ji Tirkîstana Rojhilat hicret kirinin. Di serî de heqê hemwelatiyê cihê lê bimînin û heqê perwerderiyê hewceyê gavek berê gavekê bêdayîn. Em bang li hikûmetê dikin. Em wek Hüdaparê çi ji destê me bê em ê bikin. Çoğu yerlerden çok umutlu geri döndük.